دلگرتی حەچی ماچەک ji lêvan bir wekû sed heç ji laleş bî. Li ser pêger bidî seyda ciwan û xort û serxweş bî. Eger carek dixwazî dil bidî ber xencer û tîran, dixwazim kuştina dilbes li ser çavên te yê reş bî. Eger dilgîr evîndar bî, divê ku dil bi destiyar bî. Çiqa xwînxwar û dijwar bî, gerek dilşad û rûgeş bî. Eger dîlber wekî gul bî, divê pêtek ji wê hil bî. Dilê dilgîr ji ber kul bî, çiqa şêrîn û mehweş bî. Eger dîlber bi nazdarî bidî min şerbeta lêvan, ez ê firkim bi hişyarî meger sade ji atêş bî. Eger mey tê de jehrîn bî, ji destê zîn û şêrîn bî, bi min dê xweş û şêrîn bî, li ser dil wê gelek xweş bî. Eger dîlber bi lêvên xwe yî şêrîn bêjî bimir seyda, divê seyda di fermanê wekî dolab û kerkeş bî.